Ev axiftineka ne rast e, min rêz bû cenabê Serokê Komara Iraqê yê heyî ku mixabin rolê wan a şûna wê ku alîkar û nûnerê gelê Kurdistanê bûn, bûne nûnerê wan a û alîkarê wan. Weyla eger me rol hebe di çaresernebûna kêşeyan de çawa Serok Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê dibêjit em daxwaz dikîn aliyê sêyem bê çavdêr be çi Amerîka tê, çi Yekêtiya Ewropa tên, çi Netewên Yekgirtî tên bila çavdêreke van danûstandina hebin. Eger em sebebîn em daxwaza çavdêrê nêvdewletî nakîn bo yê ku şahid bin ser danûstandinên me. Ev e hikûmet em sebebîn ku pêk neyên kî sebebe ku destûrê Iraqê cêbecê nabit. Aya cêbecêkirina destûrê Iraqê 55 maddên destûrî yên destûra Iraqê erkê me ye em cêbecê bikin, erkê hikûmeta federal e li Bexda ku cêbecê bikin. Ev e heq e serokê komarê vê gavê muhaseba wê hikûmetê bikit û hemû wan mekanîzm û wan belgeyên wereqeyên ku di destê wî de ne bi kar bînitin bo îdanekirina wê hikûmeta ku amade nîne destûrê Iraqê cebecê bikitin. Em amade ne li gorey destûrî û ew destûrê ku hindek ji hiqûqê me bi piştî xebat û têkoşan û enfal û kîmyabaran hindek hiqûqê me çûne di wê destûrî de li gorey wî destûrî em li gel hikûmeta Iraqê pêk bên. Ew hikûmeta Iraqê ye ku direvît û nevêt wî destûrî cêbecê bikit, destûr cêbecê neke dibêjin vê dev destûre bêt guhartinê ka dê vê cêbecê bike paşî daxwaza guherîna destûrî bike.